Serî de xêrhatina we dikin yanî Radyoçira Şengal we zehmet kişan û gihandine û gihane vê derê yanî em gel xêrhatina we dikin. Ji serî de em bêjin yanî Rêber Apo bi girtina keva kefta sala 26ê yanî 25 sal temam bûn kefta sala 26ê nêva çar dîwara de ye. Yanî giştî dinya û alem giştî dinya û alem yanî fikrê fikrê serokatiyê girêta esasê îro lê hima ê nagirêta esas vî fikrî û naxwaze ev fikir pêş de çi çend dewletî netewî hene yanî em bêjin Rojhilata Navîn de û xêr Rojhilata Navîn de yanî êk jî em bêjin dewleta Tirk naxwaze yanî ev fikir pêş de çi yanî fikir pêş de çi nêrîna wan de Tirkiye wê bête gelê qisma. Yanî heke ev fikir pêş de çi em bêjin Rojhilata Navîn de yanî Tirkiye yanî beşê yanî her her netewikê dixwaze xwe li erdê Tirkiye de îro bi cih bike. Ew naxwazin ev tiştî dewletê desthilatdarî naxwaze vî tiştî yanî halê niha naxwaze vî ev tişt çê bibe. Bes hima dema pêş de wê çê bibe fikrê serokatiyê dema pêş de em em 100% ne heke pêk nehat dinya wê himilek jî bikeve. Yanî fikrê serokatiyê em bêjin niha em bêjin axa Şingal de axa Şingal de yanî gaya astekê yanî xelkê Şingal axa Şingal de jiyanin dike xwe xwe rê vedibete yanî dewlet tiştekî jê re nakete yanî em bêjin her ser fikrê serokatiyê perwerdê dibêhnin hima ew xwe xwe rê vediben. Yani bêjin erdê Tirkiye de yanî erdê Tirkiye de yanî Elewî hene Mesîhî hene yanî vêce Mesîhî beş hene yanî weka em bêjin çend beşî Mesîhe hene hemim nav têne kirin herkî mafê xwe dixwaze yanî Kurdîtî mafê xwe dixwaze yanî ew naxwazin desthilatî ji destê wan îro derkeve yanî niha fikrê serokatî îro îro kirina nêva çar dîwara de yanî hima fikrê serokatiyê bilaya lê hima serokatî kirina nêva çar dîwara de lê em bêjin fikrê serokatiyê yani îro îro baş bera hemî hemî zaniban ev kitabê serokatiyê ne. Her însanekî îro îro dixwaze te fikrê serokatiyê bixwînê û xwe ser fikrê serokatiyê îro ev rê vebûba. Yani niha em bêjin li Iraqê de yani Iraq bêjê em van tişta qebûl nakin hima destûrê Iraqê de jî heye. Destûrê Iraqê, destûrê Tirkiye de jî heye. Her dewletek nîne ev tişt yani wek em bêjin xweserî destûrê wî de nebe îro xweserî destûrê wî de heye herkî xwe bi rê ve biba lê hima dewlet himi lê dewlet himi gihana ê ku ditirê ev fikir kirina ala esas fikrê wan de gumana wan de kirina nava çar dîware lê hima şervanê azadiyê de em bêjin şervanê azadiyê îro îro şervanê azadiyê yani berxwedanekê dikene yani tarîxê de berxwedaneka wisa nehate îro kirin. Ew çi fikir hima fikrê serokatiye. Fikrê serokatiye xwe xwe rêve bibe. Şervanê azadiyê jî yani ser fikrê serokatiyê dixwazin xwe bi rêve bibin. Yani îro em dewletekê de bieyîşin yani ne em hevgî çanda xwe fêm bikin netewa xwe em hevgî jê fêm nekin. Dixwazin yani ser çanda xwe ser netewa xwe dixwazin çi tiştî bikin em wî pêk bînin. Hima fikrê serokatî wî tiştê qebûl nake. Îro fikrê serokatî wî tiştê qebûl nake yani em bêjin fikrê serokatî giştî dinyayê bila bûye hima na Rojhilata Navîn de. Niha Ewropa piştî fikrê serokatiyê derkeftî yani mihafizeyê wan hene yani wek em bêjin berî gotin Mûsil waliyê Mûsil waliyê Mûsil yani Mûsil walî mihafizê Mûsil bû yani dewlet mihafizên wan xwe xwe rê vedibin. Niha îro Ewropa ma ev çi fikir e? Fikrê serokatiye. Pêşdebûn tê de çûbe fikrê serokatiye. Rojhilata em giştî dewletê neftewî بالاخص Rojhilata Navîn de naxwazin yani îro ez ê melîkê dewletekê bim ez naxwazim ev fikir dewleta me de pêş çi. Çima pêş diçî? Ez namînim. Ez naxwazim ev fikir dewleta me de pêş çi. Ez ê astengî ji vî fikrî re çêkim çawa bixwazim ez bikeme tune ji min hat ez ê vî fikrî bikeme tune. Yani ez melîkima. Hima ez naxwazim ev Amerîka me biçe. Amerîka me heta kengê bimînê? Amerîka me heta dinya heye bimînê. Fikrê serokatî vî tiştê qebûl nake. Yani fikrê serokatî dibêje her netewkê, her çandikê, heke çanda te hebe xwe bi çanda xwe pêş de bide. Yani xelkê Şingal em bi çanda xwe xwe pêş didin. Yani heke tu fikrê serokatiyê bixwendî, yani serokatî ne ji kurdîtiyê re hate çêkirin. Yani fikrê serokatiyê ne kurdîtî bi tune. Heke niha ma goş kurdîtî de pir teng em îro difikirin ser fikrê serokatiyê. Ji giştî dinyayê re serokatiyê ne dema ev hemû nivîsî û ev hemû kirî kitab û her dirê biraya ne gote ji kurdîtiyê tê bi tunê re. Na, ne ji kurdî re bi tunê ye. Ji her netewekê re ser jiyan bike ser vê axê ji wî re ye. Heke ew fikir pêk anî, ev fikir ji wî re ye. Yanî fikirê serokatî ji wî re jî ye. Ya ke ereb bê, ke siryan bê, ke aşûr bê, ke babil bê, ke elewî bê, ke tirk bê, em bêjin hema tirk astengiya tirk çi dike, ke tirk bê xwe pê ve ew fikirê ji wî re ye. Yanî dewletên netewî yan îro ku em bêjin Emrîka yek jî, Brîtanya yek jî yanî milê wê de yanî heke pir nizanin yek jî Ustralya jî min girtî Ustralya jî dewletek ji wan dewletê di ber vî fikrî sekinê ta îro yanî Kanada NATO de ber vî giştî NATO yanî em 30 û çend dewlet NATO hane giştî ber vî fikrî sekinî rixmî vê girtina ber vî fikrî îro digirîne jî fikir bilad bête. Fikrê serokatiyê bilad bête, li giştî dinyayê bilad bête. Çend dewlet hene ne yanî hetê tu mitabea wan dewleta bikî, tê temaşî wan dewleta bikî, îro ser fikrê serokatiyê xwe bi rê ve dibene. Hema navê naxwazin lê zehmet e bêjin fikrê serokatiyê. Ê lê ma heke tu mihafidê te serok xwe be, ew xwe xwe rê ve bibin, ma fikrê kê? Ma fikrê serokatiyê. Ma çima berî piştî berî fikrê serokatiyê te ev kar nedikin? Yanî niha Ewropa gelek jê dixwaze vî fikrî pêk bîne, fikrê serokatiyê pêk bîne. Niha dewlet hemû dixwazin Rojhilata Navîn têk jê. Ji bo axa wî, bo ava wî, bo kam kam bêjin madê di axa wî de, madê di dewleta wî de, madê di nefta wî de, ser nefta wî, ser her tiştê wî dixwazin têk çê her kî ê destê xwe deynê yani hem bêjin em îhtilalê Brîtanya bûn ji Herb el Alemiya a a diduwê de a diduwê de îhtilalê Brîtanya bûn hema Amerîka hat destê xwe girte ser me. Yanî heta kengê êkê çê û êkê dixwazê desthilatdariyê di me bû. Yanî me dewlet heye ê hima ew dewlet na destê xelkê Iraqê de. Ê ma dewleta Tirkî na destê Tirk de. Ma serokatî hate girtin kirin agirkî kirine dawa xelkê Tirkî de. Ê ma Tirkiye wextê xwe de navî serokatî yanî reîsê wan got yanî got em me hevik fêm nekiriye serokatî girtine anîne axa min de. Ya ma Tirkiye jî dixwe heke bi vî berî wan heke mixaberatê Tirkî wan bigirê wê di axa Tirkiye de girt banî. Yani îro axa em bêjin axa Tirkiye îro 20 milyon Tirk Kurd û ew dibêjin 20 milyon. Niha ehsayê Şingal dibêje dixwaze bêje 300,000 Êzîdî axa Şingalê. Dema ferman ji miletê Êzîdî re çêbûyî, hema Êzîdî derkeftin milyona. Yani ev dewlet naxwazin yani niha bêjin Kurdê Tirkiye îro kêrtê xulba 35 milyon bide dibêje hema 12 milyon 15 milyon Kurd Tirkiye de hene. Yani hema newasiye ew dixwazin hevalê xwe kêm bikin ew li pêş bin hema ev fikir qebûl nake. Vî tiştî qebûl nake û ev fikir wê Rojhilata Navîn de pêş de biçe û rixmî serokatî nêva çar dîware ev fikir wê pêş de biçe wê fikir nehiştin pêş de biçe wê Rojhilata Navîn de mişkilê pir mezin çêbûn. Niha çê dibene halî hema em bêjin axa Sûrî de êk êkî naxwazî. Êk êkî naxwazî di axa Sûrî de her çar însana xwe kira hez bike êk êkî naxwazî êk êkî dikujê de. Fikrê serokatî dibêje wek havî çanda te heye ser çanda xwe jiyan bike. Ma kesî astengî nedaye pêşe te çanda xwe jiyan bike. Tu çima bira îro ser Rojhilata Navîn bira dikujê. Desthilatdarî îro her tişt li Rojhilata Navîn ne çêdibe, heme her kî dixwaze ew bête melîk. Lê nizanin fikrê serokatiyê melîke ser hemî fikir e. Ne melîke ser hemî milet desthilatdariyê. Fikrê serokatiyê dibêje tu çi çandê bî, tu çi netewê bî xwe bi xwe bi rê ve bibe, xwe jiyan bike ber dewlet îhtiyaca dewletê nakir. Heke niha her însanî me ser fikrê serokatiyê îhtiyaca dewlet her kî me xwe xwe bi rê ve bibe. Tiştê îhtiyac dike dewletê de, dewlet maliyet kevê de destê dewletê de hemî tê niha em bêjin axa Iraqê de maliyet kevê de destê dewletê de hemî tê de disî. Kanî hezarî milyara hezarî milyara tekarî tu dibêje Xelîcil Erebî heft dewlet in tekarî tu her heft dewleta Xelîcil Erebî pê pê jiyan bikî de 20 sala 25 sala pê jiyan bikî. Hema tiştekî diyar nîne heçê tê ser ser sultê desthilatdariya wî çend însana girêdayê xwe dike ew şebê di Rojhilata Navîn de mam bêjin Rojhilata Navîn nebêjin bêjin Iraqê de şebê Iraqê hin birçe îro. Îro em karin bêjin minteqa Şingal xweserî tê de ava bûye hema ne birçî ye hema em bêjin milê milê başûr. Ma milê başûr jî miletê me ye. Ma milê başûr kî kî ye? Ew jî miletê me ye. Ew heke dema temaşê televîzyona dikî îro milê başûr de yanî jiyan kirin pir zehmet keftiye. Çima pir zehmet ketiye? Gelo îro meaşê wan heme heme girêdayî wî meaşî ne? Ê hema meaşî tê kevite destê wî de ê çar heyva meaşê wan neditê. Ê hema jiyan pir zehmet ketiye. Li milê de dibêjin xelk çê Ewropa. Ê tu dewletekê de jiyan bikî niha bi fikirekî de bi felsefekê de tê tê jiyan bikî desthilatdarî tê de hebê ê te ew jiyan nabê. Tu naxwazî wê jiyanê bikî. Niha em bêjin axa Şingal de ser fikrê serokatiyê xwe bi rê ve dibete. Heke ma bivê ma nevê ser fikrê serokatiyê xwe bi rê ve dibete. Heçî bixwazî û nexwazî jî yanî fikrê serokatiyê di axa Şingal de bila bûye û xwe rê ve dibete. Yanî heçî bêjê em nikarin xwe jiyan bikin ne rastî kê dike. Îro îro her tişt axa Şingal de jî heye, şixul jî heye. Lê hema heke te vê tu xwe bi rê ve bibî, dikarî xwe axa Şingal de bi rê ve jî bibe. Yanî piştî fikrê serokatî giha axa Şingal hema hema YBJ hate avakirin, asayîş hate avakirin, sazî û dezgeh hatine avakirin. Îro yanî pir miletê Şingal berê mirteh bê, yanî çi tiştê dixwazî bête serê Şingal, îro hêzek heye li ber wî tiştî bisekin. Îro ev hêz ser fikrê serokatî Rêber Apo hate avakirin. Yanî îro Rêber Apo nêva çar dîwara rixmî nêva çar dîwara de îro hêz ser fikrê wî felsefa wî û perwerdê serokatî wî têne avakirin. Yanî tiştekî pir baş e. Heke fikrê serokatî ne fikrekî baş bû, hema hê ev hêz nehatine avakirin. Min axa Şingal de em bêjin heke fikir fikir ne baş bû, geleka ji me digot ev fikir kêrî me ne. Ê hema ke tu fikrê wî, felsefa wî binêrî, tu tu her tiştê wî dema perwerdê wî den, ê hema tu tu tê de xweya dikî çanda te tê de hene, bahweriya te tê de hene, xweseriya te tê de hene. Her tiştê te lê binêrî fikrê serokatiyê de heye. Ê îro em bêjin miletê me ê ereb yanî niha çend meclisê wan hatine avakirin. Îdara Şingal, em karin ser bêjin îdara Şingal îro heka dewlet ehzabê dixwazin heymenê Şingal bikin, bikin bin seytera xwe de bere 2014 paş de vegerînin, paş de vegerînin. Bêjin tiştek 2014 çênebû wê carê karibin karibin bêjin dîsa desthilatdariya xwe li axa Şingal de baş bûnin. Heke 2014 heke îro 15,000 însan êzidî karibin vegerînin sax bikin, îro karibin sax bikin vegerîn malê wan û û zarokê wan vegerin malê xwe û destê DAIŞ de jî mayîn karin vegerin malê xwe serfirazî karin jiyan axa Şingalê de bikin ew karin her tişt heke vegerandin ew ihtimal karibin 10% Şingal destê xwe vebînin. Karin 10%. Heke ev venegerihê yani em karin bêjin ev negerihê îro hêzek Şingal de hate avakirin. Ew hêz ê ber her tişt sekin. Misliha miletê Êzidî tê de nebê û rêveberiya xweser tê de nebê, ew ê di ber ew hêz di ber her tişt sekinê, ew hêz jî wî tiştê qebûl nake. Yanî em nebêjin hêz tinê ye. Yanî xelkê sivîl jî sedî ê axa şinga de jiyan dike, 60% wê heftî wê pişt wê hêzê de jî bisekin. Girtî çend însan hin ne girêdayî çend hizba ew nesekinê yanî êdî tirê himê wê di ber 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 pişt YBŞ'ê de bisekinê dibêje em ê vî tiştê qebûl nekin. Nikarin tiştekî bê îrade xelkê Şingal miletê Şingal bidine qebûlkirin bê îrade xelkê Şingal. Yanî nehê cotmehê em karin bêjin ma nehê cotmehê dixwazin em nehê cotmehê dîsa pêk bînin. Ma çend însan li ser qinana wan derdiketin yanî dixwazin nehê cotmehê ê ma tu çi nehê cotmehê fêhm dikî yanî ka vegerîne tu dixwazî nehê cotmehê pêk bîne 2014 vegerîne ber ew tişt 2014 çê nebê nehê cotmehê ji xwe re pêk bîne. Hema 15,000 Êzîdî heke vê teqê miseyterî axa Şingal kirin yanî ji 2014 pîstir bi. Yanî ev niha îro îro axa bêjin axa Şingal de îro YBJ hate avakirin, asayîş hate avakirin, yanî sazî û dezgeh hatine avakirin, her tişt hate avakirin. Îro ser fikrê serokatî xwe xwe rêve bibe. Yanî îro nayê te qebûlkirin însanek bê bêje ez bavê te me. Yanî tu bavê min bû berî 2014 tu kî de bû tu bavê min bû. Ma îro tu bavê ma piştî Şingal wêran bû, talan bû, piştî û 10 sala tu hatiye ez bavê te me. Ma ev bab kî de bû 2014 ev bavê min kî de bû. Ma çima tu nehatî bi axa Şingal û zarokê Şingal ve. Ev keç û jinê Şingaliya ve tu nehatî em bêjin giştî Şingal. Yani miletê Şiî jî di axa Şingal de hate îbadekirin. Miletê Şiî Til Ehfer de hate îbadekirin. Min ew miletê Şiî hatî îbadekirin, xelkê Şingal ew miletê Şiî xweyî kir. Ma berî 2014 na îro tu bêjî ez bavê Şingal me, yani ew bab kî de bû heke tu bavê Şingal ye. Îro felsefik hate ava Şingal de tê de danî weka weka perwerdê fikrê serokatî, felsefa serokatî, rêveberiya xweser. Îro nayê qebûlkirin însanek ê hadir bêjê ez serwerê Şingal. Ew tişt nayê qebûlkirin. Ber baş e min fêm bikin. Îro fikrê serokatî Şingal bila bûye. Îro fikir ser fikrê serokatî her însan perwerdê dibêhnê te. Yani xelkê Şingal çawa qebûl keta? Wela ez ê êm Şingalê wiha rehet Şingalê bi rêve bibim. Ê Şingal ne wiha rehet e Şingal tu bê Şingal rêve bibî. Ê berî jî te Şingal rêve dibir ma te ka dewlet û ka hikûmeta başûr em bêjin te Şingal rêve dibir ma pir rehet we hemişka Tirka axa Şingal da we weka bêjin pir rehet weka xwarineka xweş destê êkî bikî pir rehet ser rûnê bixwe we destê DAIŞ kir. Îro felsefa serokatî, fikrê serokatî Şingal de Şingal xwe pê rêve dibe te rixmî serokatî nêva çar dîwara da bes her tiştê serokatî nê milet de. Bera heme baş bizanibin her tiştê serokatî xwe heka zarokî kiçke axa Şingal de ma wê ser fikrê serokatî xwe rêve bibe. A zarokî kiçkok ji ser axa Şingal ma wê qebûl neke ne bê xîretî ne bê namûsî wê qebûl neke. Dema em karin bêjin 2014 ev hê simit kî de bû? Ev ê niha bêjin em ên axa Şingalê em ê rêve bibin û Şingal rêve bibin û xêrata Şingal rêve bibin. Îro dixwazin pir kema me ji 2003 de me çi maliya axa Şingalê dît. Kesî ji me nedîte nizanî maliya Şingal çend e û maliya mihafida Şingal mihafida Mûsil tê te axa Şingalê çend e êkî pênc rê li axa Şingal zêde nekir. Na îro tu dîsa ê xêrata Şingal û fikrê Şingal dîsa weka berî 2014 tê têk bûye ew tişt nayê te qebûl kirin. Wê nayê te qebûlkirin jî û nayê te qebûlkirin jî îro fikr kefte Şingal de, felsefe kefte Şingal de. Îro sazî û dezgehê rêveberiya xweser hatine avakirin. Ma dixwazî tiştekî di axa Şingal de bike, ê karê hema bi rêveberiya xweser re. Wê tiştekî axa Şengal de neyê teqebûlkirin illa bi gotina rêveberiya xweser bê û bi rêveberiya xweser re rûnê. Yanî îro miletê em bêjin miletê di Şengal de jiyanê dike 60% wî rêveberiya xweser e. Wê neyê teqebûlkirin yanî tiştekî pir rehet tiştekî bêjim ew tiştek pêk bê ew gotin e. Gotine, A jî dikarim bêjim ez xwezî îro melîk bim, çend dewlet bi destê min de bin, xêrata çend dewleta ji min re bê, ew dewlet wasî qebûl bikin. Ê hema ew dewlet wasî qebûl nakin. Yanî ew dewlet fikirkî wê dewletê jî heye, ew dewlet wasî qebûl nake. Yanî Di axa Şingalê de îro Rêveberiya Xweser heye. Dixwazin tiştekî di axa Şingal de pêk bînin heta mihafidê Mûsil jî. Ka çi zêde kiriye di axa Şingal mihafidê Mûsil ser heta ser Şingal dipeyivê. Ê tewîda xelkê himî hate danî a xelkê Şingal nehate danî. Ma xelkê Mûsil tewîda wî himî de hate danê ma çima çima ev milet milet miletê Êzîdî ye tewîda wî nayête danê. Yanî dibêjin miraceê bikin lazim miracea we yanî em çi ne em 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 çi ne hikûmeta Başûr em ne girêda hikûmeta Başûr ne. Ber hikûmeta Başûr baş zanibî. Şingal tarîxiyên girêdayî wan nebûye. 300 kîlometre nêva me wan de. Ma û çima nehin axa Şingal xwe xwe rêve bibe? Yan heke tu dixwazî tu bêjî kurdîtî niye, temam kurdîtî niye bera kurdîtî niye dema wê kurdîtî niye bike. Ma de we we 2000 û we sera 1974 ji bîr kiriye. Dîsa we miletê Êzîdî nêv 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 dijmin de berdan û ka ka 74ê. Ka 2014. Ma bes ka 2017. Ma heta kengê tê bêjînê Bexdayê em axa Şingal rêve diben. Ê hema ser erdê ne tê dîv rêve dibiye. Heke tu rast dibêjî Êzidî ye û ê miletê resen e, îro were miletê wî miletê wî miletê resen mafê wan bide tê. Ka mafê wan bide tê. Ka 15,000 Êzidî 2014 hate kuştin wan her 15,000 ji me re sax ka. Sax ka vegerîn malê wan em dibêjin û ser serê me û ser çavê me hatin û heta dinê û ser serê me. Ê hema tu nikarî vegerînî. 2014 servanê di azadiyê me ve nehatibûn, ê hema em bi linga van man. Hema vê vî çayê Şingalê de 300,000 însanê Êzidî mabû. Bi tir jî. Bi tirî 300,000 însanê Êzidî. Sedî dudoyê wan xelas nebûn. Ma şervanê azadiyê rêya vekirî, em bêjin îro rêya vekirî, hema 3 kîlometer nebûn, 90 şehîd tê de dan heta ew rê vekirin ji bo miletê Êzidî. Ka werin heke û dixwazin bêjin em em bavê Şingalê ne, ka werin şehîdên me jî vegerîn sax kerin ji me re em bêjin welahî ev rast e tişt. Şehîdê me ji me re sax kin. Wela şehîdê me ji me re neyên saxkirin em him pê rêwan rêya wan şehîdan. Bere baş bizanibê. Em em pê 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 fikrî felsefê serokatiyê bin, ha çî pê bî, pê rêya wan şehîdan. Îro vegerîn axa Şingal, em bêjin axa Şingal de ka nêzîka 500 600 şehîd daya wan şehîda rakin ji me re ji gorî rakin sax kin bêjin welahî me sax kin. Em temam bêjin rast e werin Şingal rêve bibin. Bes heke tu nikaribî sax bikî îro tu dixwazî tu tevlihevîka di axa Şingal de û pêk bînin miletê Şingal baş berî hişar bî. Heke miletê Şingal ne başî hişar bê wê fermanka di tirê dixwazîn pêk bînin. Cara di tirê em xelas nebû. Em xelas şervanê azadiyê em xelas kirin. Hêma dixwazin vê carê jî fermanekê serê miletê Êzidî de bînin. Bes rûxmî wê dixwazin çend dixwazin vî nehê cuhitmehê pêk bînin û dixwazin fermaneke a ser a bes em jê re dibêjin fikrê serokatiyê min dixwendine em tu car tiştekî weka 2014 tu car serê me jî çê wê neyê te qebûl kirin. Em giştî li pê şehîdê dixwin. Em pê şehîdê dixwin. Ha çi çima pê şehîdê xwe be yanî îro em fikrê felsefa wan şehîd e, fikrê wan şehîd e ji Rêber Apo hilgirtîn em pêk neynin yanî em ê pêk bînin. Em rûxmî wan tişta hemî em ê pêk bînin. Ferman bête serê Şingal jî dixwazin fermankî bînin em ê di ber xwe jî bidin. Heta ku yekî saxî li me de em giştî ber xwe bidin. Ew tucar tiştekî weka berê nayê qebûlkirin. Îro ê şehîda da ê kabinê ew şehîdê ji kî derê bê? Ma bêjim Bakur bê, Başûr bê, Rojhilat bê, Rojava ji kî derê şehîd bide ew îro Babî Şingal e. Ê şehîda da. Ew karî bêjî peyva min hine dema tiştek çêbû di axa Şingalê de. Ne îro ez li mala xwe mala xwe rûniştî bim, wela ez dixwazim Şingal rêve bibim. Ê tiştekî wasî nayê te qebûlkirin. Wê nayê te qebûlkirin jî.